Ev kehreba hatî em ti xêrê jê nabînin. Kehreba kezeba me pê reş bûye. Ev dengê jineke Kurd e ji nava bajarê Dirbêsiyê li Rojavayê Kurdistanê de. Komîna gelek jinên din yên vî bajarî nerazîbûna xwe li hemberî rewşa kehrebê dide ziman. Ev kehreba hatî em ti xêrê jê nabînin. Kehreba kezeba me pê reş bûye. Bi ser jî de hey qati difesilin û av ya difesil û av ya difesil û ev ya bi xênî vil dikişe û ev ya tê dibê qatiê me fesilî. Îja derdikevin ser van qatia. Qatia jî çê dikin ji ev ser di cîran ji me re peyva dikin. Çi we hiştiyî filan kes her ser xênî, çi we hiştiyî viya her ser xênî. Ê yadê ka em ê çawa bikin? Qatiê wan em ê cîranan re bêna wele hûn nayên ser xênî çê nakin. Yadê ew xwestka ev kehrebaya çê nebaya û ne bera ev ev dilê me bera bera pê neezibiyaya. Em nikarin ne tişkî ji xwe re bişixulînin. Ne sexanak av ji xwe re bişixulînin. Ne em karin hema berê saetek bû te te çekê xwe jî dişişt, te ava xwe jî germ dikir, te ji xwe re çayek ser çêkira dibû. Ê bes aneka wê wê saeta bidime deh derba jî tê qut dikin û bi ser jî di bi minet û bi peyv û bi xeber. Yadê ev kehrebaya ji me re nabû. Wela vê kehrebê kezeba me reş kiriye. Ji aliyê xwe ve jî Restem Bekir berpirsyarê Kehreba Dirbêsiyê dibêje ku danîna van qatian beşekî mezin ji pirsgirêka kehrebê li vî bajarî çareser dike. Ji bo ku ev îmkaniyetê ku di van motora de heye, dikare pê bajar gişî bi carekê textiye bike. Yani mesela ku tu bike du qisim bajar, gerek tu du saeta bajar bivê xistî bihêle qismekî, du saeta jî vemirandî bihêle, saetê karê motora pir dibe û ew yanî bajar textiyekirin kêm dibe. Yanî nêvî ji te re hebe nêvî tune be. Mesela em bêjin tu deh saeta bide, wê şixulana motora bi 20 saet, mesrûfa wê li ser milet giran dibe. Li ser şeş ampêra gotin 4000 îştîrak di Dirbêsiyê de heye. Wextê 4000 îştîrak me li gor îmkaniyatê motora hesiban şeş ampêr derdikeve ji her malekê re ku dikar bajar gişî bi yek carê bişixulîne. Divêxe. Di hara şerqî de anaka mesela bernamecê me hat tebiqandin ji do de wê ji îro pêv jî berdewam bike mesela em deh saeta bidin. Yanî sedifî di mala de dibe wela şeş ampêr li cem tişkî vê nax. Li cem mala jî her tiştî vê dixe em dibînin. Yanî mesela sexanê ê karebê ê avê ê ku hemamê em dibêjin ew qat ew sîxê dirêj derxistinê 1500 700 ji xwe re siyar kirine pê avê germ dike. Kewî a buxarê mesela vedimirîn difasilîn. Bes kewiye adî nafasilîn, kar pê vêxe. Wekî din mesela înara û televizyon û van tiştanê hanê xweş vê dixe. Yanî tu kari îhtiyacatê xwe teqrîben di serê 90% pê vêxe û tu fêdê jî jê bike. Xesala otomatîk berê digotin vê naxe ana ka me dî yan di mala de xesala otomatîk ser germaya sihî vê dixin û pê dişixulin. Yanî em karin bêjin serê 70% heta 80% xelk yanî karê xwe pê dikin. Dayîna van qatian li serê dîlekên kehrebê û nêzîkî hatina werziyên zivistanî pirsgirêkan çêdike. Jineke din ji bajarê Dirbêsiyê hayedariyê dide di derbara vê pirsgirêkên de. Mersela kehrebê yanî ê wê çê kir, ê wê çê kir bi xwe nizanim çawa wê çê kir. Yanî yek jê de çûyî li serê dîlek danî. Ê wilo destê kesî nagê jî. Xelk wexta derin çê dikin, îca qerebalixî çê dibe, alem bi hevdû dikevin û xeterayê jî yanî vayê bib ziftan wê Wê ba hebe, wê baran hebe, wê berf hebe, wilo wek hêlîna bilbil bi wê de vekirin, wê avê giştik pê keve, wê kontak çê bibe. Hinek xeşîm in, bi kehrebê nizanin, yanî belkî heta bigê pê bên kuştin jî yanî pê bimirin jî. Û bi Xwedê ne tiştekî vê dixe yanî ne kewiyekê vê dixe, ne şiwarekê vê dixe, ne sixanata vê naxe. Yanî tedak tade li milet kiriye, ême ez wilo dibînim yanî. Rewşa kehrebê li Sûrî bi giştî û piştî destpêkirina vê şoreşê ve ber bi xerabiyê ve çû û nuha yek ji wan pirsgirêkên herî mezin di nava vî welatî de ye. Ji nav kolanên bajarê Dirbêsiyê, Mihemed Xelo, Radyo Dengê Zelal.